Jiber îxanetiya puşt û qehpên li dunyayê mat mame. Tu kerê li canê min xeçî çi xûn jê nayê. Ji îro şûnva tu sed seromî bide ser birînê min dîsa fayde lê nayê. Te ez ji bo çi anîm dunê? Rebenê hêsîrê perîşanê lê dayê. Weke qalebekî bûza cemirê emrê jîr û gencî min gi derbas kir. Êdî tu şewq û ronahiya ez bibînim tu neyê, hîvê jî waye ji xwe rojin derbas kir. Ji va roja şûnva kêf kederê dernaxe, ji xwe emrê buharî jî min gi xelas kir. Feleka xayîn û sera bi ser me bi tehta ve rast kir. Makam û jiyê min di çavê min re nehatiye çi di min mayê. Fikr û aqilê min û va gencên ha tew ber bi hev nayê. Lê ez dikim nakim sebr û hewîniya min li dunê nayê. Emrê şîrîn û gencî gi bi teelîve çû, lê ji niha şûnva tu bi şîr û şekir min xwedî kê, dîsa kêfa min pê nayê. Lê ji niha şûnva tu bi şîr û şekir ve min xwedî kê, dîsa